Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xwedê Teala ser te veke ber hemd Xweda re carekî dî ser ekranê Rehber TV em û mêvanên mala wek her demê hûn ê pirsê xwe ser re telefonê di beşa yekem de pirsin û înşallah di beşa duyem ser rêya WhatsAppê hûn ê pirsê xwe pirsin bi qasî dema me ku hebe pirsê ser rêya WhatsAppê bê înşallah bersiva wan jî Seyda yê bide. Seyda di huzûra we hazir Seyda hûn bi xêr hatin. Xweda ji we razî be xêra Xwedê li we be înşallah. Ecmaîn temaşevan hêja pirsek destê min hazir ez ya sîda pirsê malum zekat tedî millet înşaat çêdike xaniya çêdike û du salekî du sala naqede gelo zekata viyayê çawa be ê mutehîte baxusûs. Malum Xweda Ezze ve Celle di Quranî Kerîm de di 32 ayeta de li mêj û zekatê bi hev re zikir kiriye. Ya eyyühellezîne âmenû eqîmis-salate ve âtuz-zekâte. Ey ehlê îmanê, win li mêj bikin zekatê bidin. Li mêjkirin, merivê ku li mêj bike Xweda ji Xweda razî kirin. Çimkî Fatiha xwe, etehiyatê xwe, bi rikûa, bi sicûda xwe, wicûda xwe tev îbadetê Xweda dike. Û bi zekatê dayîn jî feqîr û fuqara ji xwe razî dike. Tevî Xwedê Teala kar û feqîreyî zengîn çêkirin, feqîr çêkiriye ji wek zengîn rizqê wan bidin, duayê wan. Yanî elde bikin ji bo xatirê duayê feqîrê zengîn ew jî meqbûl e. Ji ber wî hawey yanî zekat di îslamê de ew jî ruknkî îslamê ye, çawa ku limêj ruknkî îslamê ye. Me'lûm îca di hinkî îsa de ana di vê esrê de ev tîcareta mesela însan ersa dikire difiroşe, xaniye dikire difiroşe, dikana dikire û difiroşe. Tiştê tîcaretê tev Zeka lê dikeve. Çimkî Xweda di Quranî Kerîm de dibê ya eyyühellezîne amenû enfiqû min teyyibatî ma kesebtum ve ma exrecna lekum minel erdî. Ey ehlê îmanê hûn bidin yanî înfaq bikin di rêya Xweda de zeka da bidin tiştê ku destê we kesb dike. Bütün ulemayê İslamî tiştê ku dest kesb dike ji teyyîbî ji qencî yanî zekat e. Zekata tîcaretê ye. Zekata tîcaretê me'lûm ji 41 e. Ve îmma exrecna lekum minel erdî û tiştê ku min ji we re ji erdê derxistiye evî zekata wî bidin. Ew jî tabî îxtîlafa mictehida tê de heye. Îmamê Henîfî dibê umûmî dikeve. Îca mesela tiştê ku ev suala ku hatinan pirsiyan birayê me pirsîne ev zekata daîra ya înşaata ya mesela ersa ya xaniya ku însan bikire dikana bikire bifiroşe ereba bikire bifiroşe her tiştî sona tîcareta xwe de ew ê ew kê xwe hîsab bike sermayê. Sona salê dawiya salê. Dawiya salê de çiqas zirar kiriye çiqas kar kiriye. Mesela îro di ewka de van bînaya de di daîra de. Di temaşeyê me hene dixwazî ez wan bigirim ser mesela hinkî bisekinim. Tamam. Ê ticara jî ji bo wî hayê ser tedî malê xwe wextê zekatayê bidin bi kîja fiyetî hesab bikin. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykim. Aleykim selam. Şeva bi xêr. Bi xêr selamet inşallah. La sorî kemiş seydar hebû. Belê. Çokan pêşevê gezayî çûma doktor kemîk sürtmesî bi te re heye guherê. Belê. Min got eceba ez rûniştî li mêşkim ya te ser kursî li mêşkim sorinek heye. Zirar dide te ew tu xwe xwar bikî ya da rûnê. Tabî têşe yanî rehetiya hîsê di mişkim êvarî saxirî dike sancî dike. Ka me seyda pirsî inşallah. Yanî rûniştî çêl be yoxsa ser kursî çêl be herduka mîsalan siqintiyek heye tune spas. Kîja baş e. Em ê seyda pirsî inşallah. De bi xatirê we. Ehlen ser çava bîn xêrî xweşî lê. İstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Nasılsınız, iyisiniz? Allah razı olsun, siz de iyisiniz. Seyda bir sorum olacaktı da. Buyurun. Ee, bu kayıpla ilgili. Ya ben inşaatta çalışıyorum. Ee, inşaatta bir e, lazerli tam şey konuşayım ki de tam anlaşılsın. Lazerli bir e, metre buldum. Ben oradaki bütün herkese sordum. E, kimsenin değildir. Yani sahibi yoktu. E, müteahhit de dedi işte Ankara'da bir ekip gelmiş. E, önce şüpheli konuştu yani dedi işte e, onlarındır dedi. Sonra dedi ben o adamlarla yani konuştum. Ben sen bana getir ben onlara veririm dedi. Ama konuşmaları da e, şüpheli. Ben şimdi burada ben kararsız kaldım. Acaba ona versem vebal mı oluyor ya da ben ne yapayım, ne yapmam gerekiyor? E, onu öğrenmek Soralım istiyorum. size inşallah. Evet. Hadi hayırlı akşamlar. Allah'a emanet, hayırlı akşamlar. Size mesela zekat yani devam. Belê îca ev însanê ku hene înşaata çê dikin. Hene ku mesela 20 daîre, 100 daîre, 500 daîre. Hinek însan Çê dikin difiroş. Çê dikin û difiroşin millete tîcaretê. Îca mesela daîre çêkirê wê her sal sona wê ew kî mesela wê înşata. Qîmet çawa bilê? Qîmeta wê ew ê li gorî çend hebî însanê ku jê fehm dikin. Hê daîre mesela neqedandiye hê di înşaatê de ye. Mesela îsal jî înşaat e û salike werî jî hê înşaat e. Lakîn salê hinkî zêde dike. Bi wî hawî çiqas tê firotan? Bi wî hawî ew ê bîne însanê mesela ozman, însanê ku zanan e. Ev ê daîre dê mesela îsal got daîre wî ana bi vî hawî tu bifiroşî em bêjin 200 milyar e. Tê zekata 200 milyar jê derxî. Salika dinê te hinkî sewaq kir û û mesela tiştê wê îlawê û ava wê û mesela ceryana wê çêkir îsal bi çiqas 400 milyar e. Tê zekata 400 milyarî derxî. Her sal Mesela na însanê ku market cîtiyê dike, çavê her sal sora sanê ve eşyayê xwe tev hîsab bike. Mesela çiqa hatibe. Li gora çi bike seyda? Li gorî kirîna malzemeyê yasa firotina Na li gorî firotinê ye. Yanî sola salê değera wî çiqa be li gorî çimkî kar jî tabiî sermiyan e. Ê mesela bînayê çêdike mesela bi du sediye biye çar sedî. Ew li gorî 400 hîsab bike. Ku li gorî 200. Yanî maliyetê hesab nake. Maliyet yanî qewlkî wisa heye de ew keda lakîn ew zeîf e. Yanî çimkî yanî bi tun kitabê şerîatê bi tun mezheba de dibê kar jî tabiî sermaye ye. Ê wexta ku tabiî sermaye be çawa sermaye êwî ye kar jî êwî ye. Ê daîra ku mesela par dida bi 200 milyarî îsal bide bi 400 milyarî Ava 200 milyarî zêde jî te. Ev 100 milyarî kara wî ye, 300 milyar maliyeta wî ye. Ev maliyeta wî ye. Tevî karê. Tevî karê wê tev hîsab bike û çiliyek zekatê bide. Yani lê zorî jî nayê ji çiliyê. Salika dinê mesela bû 700 milyarî, ew eynî bi 700 milyarî û wextê daîrê ku firot ji xwe û difiroşe indiyê ew ji binî milketa wî tê dertê. Lakîn heta di binî destî wî de bin ê wî ne malî wî ne Mesela arazî hinkene ersa dikirin bi trilyona ersê dikirin erse du qat û sê qat û deh qat fiyetê serê. Her sal sona sanê hinkene ji me dipirsin dibê wela em nikarin zekat bidin pere tune. Pere tune tu nikar tu yê her sal hîsab kî îsal 300 milyar û değerayê. Salkanê bû 600 milyar tu wî jî hîsab kî. Ê 300 milyarê tu ê wê salê derxî. Tabî zekata wî te çiqas jê derxist kêma sê wî tê wî jî hîsab kî. Salkanê biye 600 tê wî jî wî perê ku te zekata sala berê jê derxistiye. Tê wî jî bikujî ya dinê eyn sere min tê bi wî hayî jî derxî heta son salê bi vî hayî wî zekat bê dayîn yanî. Belê. Sada û sê deh telefonê me hene wan jî bigirin. Ji Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir. Kerem ke. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Êvara we bi xêr Seyda. Bi xêr selamet inşallah. Seyda sorîkî me heye. Me got ji Seydayê me li Enwer bipirsin. Belê. Ev ana zikat li medresa li camiya derina meriv telefon kir got em ê bidin. Belê. Wê medresê. Ka me sêda pirsê inşallah. Başka wekî na pirsê we hene? He? Wekî na pirsê we hene? Na wala seyda medresekî li Bursayê çê dibe meriv kî got em ê zikatê bidinê. Ji bo înşaat ji bo înşaata medresê. Ka me sêda pirsê inşallah. Emanetê Xwedê bên xêr û xweşê de inşallah. Ehlen ve sehlen. Carekî Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Kerem ke. Hocam. Dengê televizyonê bigirin. Alo. Kerem ke. Hoca selam aleyküm. Aleyküm selam. Hoca me pirsî heye sera Dengê we nayê fehmê. Hocam ez nêrim vay çar pêş me heye rehmet kiriye. Xwedê rehma xwe lê ke. Îcar çar gelê min êtîm hene. Qîza min a mezin 11 salî, layê min ê şeş salî. Îcar min got ez boraqê eyda qurban min dibin nabile. Îcar hene ji min re divê gelê te hûr xêr tu nika xêra bikin. Malê te ya malê ji bavê wan maye? Wele malê ê me jî ê bavê wan jî ê me jî yanê xelkê fikr û zika dayî me. Ê cê lê qeza kir li Urfayê xelkê sed milyar dest xwe de anî û ê wî jî. Ê ka me sêra pirsê înşallah. Ê temam Xwedê ser razî be mala te ava be. Bên xêrê xweşî de înşallah. Seyda got ez çûme doktor nigê min çoga min got dêşê nexweşîkî got wele bi rastî nizam çi bû. Got gelo ez rûniştî bûya ser kursiyê nikarim li mêj bikim çawa bikim. Nikarim. Ana ku karibe secde bibe. Belê. Di li mêja secde ruknê li mêjê en ruknê muhîm secde ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê eqrebu ma yekûn abdu ilallahi ve sacid. En zamanê ku însan pir nêzî Xweda di halê secdê de ye. Ku karibe secde bibe, indî rûniştî be, li ser kursî be, wextê secdê gere her secde bibe. Lakîn ku nikare secde bibe, kare li ser kursî jî ya jî rûniştî jî wextê secdê ji rikûê bêtir xwe nizm bike. Seyda got dedi ki izleyici Türkçe bir lazer gibi bir şeyden bahsetti. Bir eşya yani bir kayıp eşya bulmuş. Velhasıl sahibi yok. Sonradan o inşaatın sahibi demiş işte Ankara'dan gelenlerindir. Evet. Ben onlarla konuşmuşum onu diyor güven de vermiyor. Acaba bu eşyayı ben ne yapayım? Ona mı vereyim? Vebalı var mı? Şimdi şeriata göre bir insan bir eşyayı gördü tamamen vasfını belli etmeyecek. Ben bir şey görmüşüm. Ya filan alametleri söylemezsin. Eğer o adam benimdir diyen gelip bütün Benimdir diye çıkmamış. Birisi diyor onların. Ha, yok, o kabul olmaz. Vermemesi lazım. O şimdi bir sene soracak. Ben bir mesela şeye görmüşüm. Lazerli nedir? Ama tam vasıflarını söylemeyecek. Eğer sahibi çıktı, valla benim böyle vasıflara sahip benimki kaybolmuş. Zaten ona verecek. Eğer bütün vasıfları ona uygun söylerse. Ama öyle söylemezse vermeyecek. Şimdi mesela bir medrese bu kurum hayırlarına verse daha iyidir. Ama bir sene ilan ettikten sonra sahibi çıkmasa kendinin içinde kullanabilir. Lakin en iyisi bu medresede Ama kullansa sahibi çıkarsa? Ne zaman çıksa da yine vermesi Parasını lazım. verecek. Evet. Di heb telefonê me sî dema bigirim sade ve be. Kerem ke. Ji Edenê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Allah sizlerin sayısını arttırsın inşallah. Bize hayır duada bulunun. Ecmaîn Allah razı olsun. Ben hocama bir soru soracağım da. Buyurun. Hocam akika kurbanı bir oğlumuz oldu. Akika kurbanı keseceğiz. Ama şartlar nedir? Cumhur ulema yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize ne demiş? Bunu bize bir açıklayın. Seyda Şimdi bir- soralım inşallah. Bir kısım diyor ki ya koyunu keseceksin diyorlar. Etlerini dağıtacaksın, kemiklerini toprağa gömeceksin. Ya bizim burada kafamız almadı. Bize bir netliğe kavuşturursanız iyi olur. Tamam soralım size. Selametle kalın inşallah. Allah razı olsun, Allah'a emanet. Diyarbakır kerem ki xêr hatin. Selam aleyküm şeva bi xêr be. Aleyküm selam, xêr selamet. Pirsa min vî toqiyê dewletan der derxistiye ew helal e ya heram e? Ka mesela pirsin. Ser çava. Emanetê Xwedê bin xêr û xweşiyê de. Seyda got medrese înşaatê wan çêdibin melûm. Gelo zekat li înşaata medrese de re ya na? Ana di vir de ulemayê mictehid îxtilaf kirine. Hinkî dibên diçe, hinkî dibên na însanê ku zekatê bigire gere bi destê xwe bigire, karibe qebd bike. Ê medrese mesela dîwarê medreseyê qebd nake. Ji berî gotina li wan naçe. Ema mesela alimê esrê, ulemayê ku vê avtê berî ulemayê berî jî dibên mesela li medreseyê di çimkî medrese xizmeta îlmê ye. Xizmeta Îslamê we en xizmeta mezin ji teref alima de alim pêxemberê me dibe warisê pêxemberan e. Çawa li zemanê pêxember de yanî tebî en xizmeta mezin vî dînê ya me ji pêxember û û sahabiyê pêxember hîn kiriye. Îca mesela wextê ku medrese yanî heta alim tune bûn xistin îro alimê xerab filan çêbûne heta ê ku dîn xerab dikin jî ji rênkî alima de çêbûye. Me nizane alimê ku xweş, qenc, baş, bereq berz xizmetkarê dîn bin û warisê pêxember bin meriv yanê belkî en ciyê qenc ew e jî heta Yûsif Qeredawî ku alimê esrê mî serê esrê bê ew ku meriv de medreseyê bînayê çêke heta mesela va mislimanê Ewropa mektûb sene ji Yûsif Qeredawî re dibê em li vir bînakî çêkirin mesela gênc ji dewletê mislimana tên Em ji bo xatir li vir e nan û avê wan razana wan nekin van pîstiya Ewropa. Çimkî Xwedê mihafize bike gênc bi serê xwe mînin tamamen dikenin fisq û fuhûş û zinayê diçin dibê Yûsif Qeredawî en ciyê qenc ku zekatê bidinê wê derê ye. Ji bo xatirê wan gênca mihafize bikin ser dînê xwe, eqîda xwe, înanca xwe mînin. Li vir jî wextê ku medreseyek bera ana hinkî însan hene Yanî wellahî hin medresa va em dizanin min navê wan nabêjim medresa ber dikin sirf ji bo pere û zekata û îşa di binî navê medreseyê de miletê Feqî jî tun in. Û feqirî jî tun. Îja elhamdulillah ana min çavê xwe nêrim mesela memleketê ku bera medresa vedikin û û mesela dersa din û bera xizmet û xebatê dikin û ha mesela di medresê me de elhamdulillah heta niha 1500 heb qîzik îcaze stendine. Ê dinê jî ya ê ku bera xizmeta îslamê bikin ji bûs û lavêya wan re, eger ji xaliyê wan re, eger ji perdeyê wan re, ji dîwarê medresa wan re tev zekat diçe û em fetwa didin. Belê Seyda. Seyda got Ez baran temaşevanê me hazir hebûn. Tamam tamam belê. Seyda got zilamê min wefat kiriye. Belê. Goran hat fehmê trafîk qezasî derbas kir rehmet kiriye. Xwedê rehma xwe lê ke înşallah. Got dixwazim boraqek bidin yanî qurbankî bidin. Dibê got hinek dibên malê yetîma ne dirust hinek dibên çawa dibê çi mir dibê çi seyda. Ana boraq yanî ekser ulemayê îslamê Dibe yekî ku bimire rehmet bike û wesiyet neke boraqa wî nayê dayîn. Yani îca sedeqe yani ana mesela boraq jî qismkî sedeqe ye. Yekî ku mesela ana pîreka wî bû herhale telefon kir ku bixwaze sedeqê ji ber zilamê xwe bide ji malê yetîma nikare bide. Malê wî hebe? Malê wî hebe ê wî şexsê wî heta mesela Zilamê rehmet dike ji heştayek malê wê dikeve. Ku mesela wextê ji malê xwe ji para xwe ayrî bike bide kare bide. Kurê wê balix hebin. Qîzê Gelê balix na hebin. goyê bi kuçûk in. Yek şeş sal yek 11 sal. Na ew ji wan ê wan Yani nikare ji bide. malê geda nikare bide. Ê Ew xwe mîrasa ji ji zilamê wê mabe. Ê wê para wê hebe ji para xwe kare ya bide. ji teref bavê wan Ya de ê ji bavê wê. derva dankê hediya bidinê Bidinê kare wê. bide. Ew jî ne bi navê boraqê bi navê sedeqê. Bi sedeqê bide yaxud boraqê ji xwe re jî bidin zilamê xwe bikin ortax Dibe. ew jî dibe şirîkê wê yê xêrê. Yanî kare boraqê ji xwe re jî şerjê kin. Wisa Kare qurban ji xwe re şerjê Ew jî kin gere malê wê be. Gere malê be. Ji malê xwe boraqê ji xwe re şerjê ke û bê ya Rebî ev zilamê min jî ortaxê wê xêrê. Belê. Yanî boraq ji miriya re bê ku wesiyet nekiribe nayê dayîn lewkî meriv wan bike ortaxê Ew jî xêrê xêra wan be. digihîjin wê xêrê. Belê. Misada sîla bi deh heb telefon hene. Yek ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Batman. Alo, iyi akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar buyurun. Evet, Batman'dan arıyorum hocam. Buyurun. Ee, hocamıza iki sorum olacaktı. Hocam bir tanesi diyorlar e, oy kullanmak haramdır. Bunu öğrenmek istiyordum. Bu bir. İkincisi. İkincisi de e, e, diyorlar ki camiye gidip imamın arkasında namaz bu şey imamların arkasında namaz kılmak da iyi değilmiş. O da, o da haramdır. Yani öyle diyorlar. Bu paralı imamlar oluyor ya bu camidekiler. Ee, Paralı değil maaşlı imamlardır. Hem maaşlı. Evet. Tamam soralım Seyda'ya inşallah. Seyda'ya soralım. Tamam. Teşekkür Allah'a ederim. emanet. Ji Agiriyê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hocaya bir sorum olacaktı da. Buyurun. Bir ölünün arkasında Kur'an okunurken ona e, yani böyle şey, iyi mi, sevap mı yoksa değil mi? Sevaba gidiyor gitmiyor mu değil mi? Evet onu Soralım hocaya Seyda, soralım Seyda inşallah. Tamam Kudüs razıyım. Ser çava bin xêr û xweşê. Bersiva de me Kurdî bidin. Ser çavên. Ehlen ve sehlen. Ee, Seyda go dedi ki izleyicimiz bizim bir ev, çocuğumuz olmuş. Ona akika kurbanı kesmek istiyoruz. Evet. Ee, Birileri diyor eti ayrı, kemiği ayrı, kemiği toprağa gömersin, eti dağıtırsın. Orası diyor bizim kafamız karıştı. Bu akika nedir, nasıl kesmemiz lazım? Şimdi akika Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor e, el mevludu merhunun bi akikati. Mevlud yani doğan çocuk akikasıyla merhundur. Rehine yani esir tutulur ta akikası verinceye kadar. Çocuklar malum onlar da mesela ana babaların şefaatini yapıyorlar. Bir çocuk demek buna hadise göre akikası verilmezse ana babasına şefaatçi olmaz. Şimdi eğer mesela bir çocuğun akikası vermek Peygamber aleyhisselam Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin için akikayı kesmiştir. İmam-ı Hanefi mezhebinden diyor kurban olduktan sonra kurban zaten akikanın yerine geçiyor ama bütün mezhepler diyor yok akika ayrıdır. Yani çocuklar 15 yaşına kadar gelir yani buluğ. Yasin'den önce akikesi verilir ama ondan sonra buluğ çağından sonra kurban verilir. Dolayısıyla yani bir insan hatta mesela diyor çocukluğunda akikesi verilmemişse büyük olduktan sonra da kaza olarak akikesini verebilir. E şimdi mesela bu e, akikanın şartları da aynı kurban, Kurban gibidir. gibi. Mesela eğer büyük hayvan kesiyorsa, koyun kesiyorsa, keçi kesiyorsa yani bir senesi ya iki senesi falan bitmesi Şartlar lazım. yerinde olması lazım. Şartlar aynı kurban şartları gibidir. Sakat olmaması lazım. Hasta olmaması lazım. Herhangi bedende bir sıkıntı olmaması lazım. Yani şimdi Allah'a verilen bir hediyedir. Kamil olması lazım. Dolayısıyla bu verilse... Kemik meselesi nedir Seyyidina? Kemik bu da bu sünnettir. Yani bir insan diyor o kemikleri kırmadan etleri kese, kemikleri mesela bir toprağın altına koysa kırmasa inşallah o çocuk da bu tefe ölen yani hiçbir kemiki kırılmaz. Çünkü bu Yani hayvan o, o kırma yerinde şey eder değil mi? Ha, Seyyidina? kırma yerlerinde şey eder. Bıçakla Ayırır. Bu kasaplar bunu güzel oynuyorlar. Yani bu tefeül oluyor ki inşallah o çocuğun başına da yani Bir bir bela, musibet musibet bela gelmez, onun kemikleri Sünnettir kırılmaz. o. Ama bu sünnettir. Kırılsa da bir şey olmaz. Yapma, yani. kırmasın. Kırsa da Evet. o Yani illa böyle mecburiyet yoktur. Yani kemik ayrı, et ayrı mı olması lazım? Öyle bir anlayış var. Yani o da şey değildir. Şimdi kemikleri bile büyük kemikleri diyelim. Mesela şeyde, mesela bir kazanda kaynatırsa o etler zaten kemikleri bırakır. Kemikler kırılmazsa o şekilde oluyor. Ama kırsa normal et Kırsa gibi da bir şey olmaz. doğrasa O, onun yok. Kasaplar öyle de yapıyorlar. Yani kemikler bile bıçakla. E, eti alıyorlar, kemik yani şey kalıyor, etsiz kalıyor. O kemikleri e, şey eder, yer altına yani falan ya bir nehre falan atabilir. Atır. Yani o vücubi, vacib lazımi değildir. Yani sünnettir. Ama şimdi mesela eğer e, şeyi etseler, bu akikayı mesela kesseler de nezir etmesinler. Allah yolunda sünnet bir akikayı Akikayı kesiyor. keseriz. Onlar da yiyebilirler. Komşulara Komşular da da, zenginler, fakirler hep yiyebilirler. Lakin kurban gibi nezir etseler, mecburi olarak olur. O zaman fakirlerin hakkını orada nezir yapmak da iyi değil. Şafii, Şafii'de nezir meselesi biraz şeydir. Ee, yani aslında bütün Zordur. mezheplerde nezir biraz Yok şey ama desem ben bunu kurban ediyorum bitti. Yani şimdi bir hayvan şey te, tayin ederse bunu kurban yapar, Bitti. bu gitti. Ben sünnet bir kurban yaparım. Allah yolunda keserim inşallah bu sünnet olur. Müsaade Seyyid Abdi Hab telefonu mehne. Diyarbakır kerem ki um xeyr Şebaba bixêr Seyda. Bixêr selamet. Xwedê ji we razî be. Pirskirina min heye ez ê bêjim ji we re. Belê. Îsal çend sal e min di fer bazin dabû tiyê xwe. Û ferkî bazinê min çê kir, yekê çê nekir. Belê. Û paşê bê xebera min diçe dide berdeynê zilamê min. Belê. Bazin ê te ne warê? E e bazinê ê min e. Tamam. Û wekaleta mesela zilamê min jî gotiye kî hanê bide berdeynê wê. Bê min daye, ez jî mesela qebûl nakim, ez bixwazim heqê min e ne heqê min e. Mesela zilamê min kare wekaletiya min bike bê min. Belê, ka mesela pirsin. Yani E, te, tamam. te, te daye tiyê xwe, tiyê te daye şuna zilamê E, deynê. e, min bi deynê Xwedê da wî wî jî bi deynê Xwedê ji min send e. Paşê min ji wan xwest min got ka anê ferkî we çê kiriye we kê çê nekiriye. Gotin wele me evê dinê daye berdeynê zilamê te haya min jê tine. Tamam, tamam inşallah hat fahmê mesele. Xwedê ji we razî be Ehlen şeva ve min ser selam xweşiyê. bin di xêrê xweşiyê de. Ji Şirnexê kerem ke um xêr hatin. Selam aleyküm eyvara bixêr. Aleyküm selam bi xêr selamet. Xoya ev tişt bipirsim. Ka kerem ke. İnsan ji bonî mesela insana li ber insana çavaş bikin. Telefon ne devê te de? Dengê te pir dûr tê. Min got ev hinek hinek mesela tişt nivîşta wa çê dikin. Ha nivişta. Ji bonî nivîşta demira cem Allah cem va mala ji bonî mesela wa ji ber çavê avreş bikin. Yani heya nîna veya got hebê jî ga ku nêvê çiya ez sedayê xwe dipirsim. Ka mesela pirsin inşallah. Emanetê Xwedê bin di xêrê xweşiyê de. Ehlen ve selam. Sida got toqî caiz e yan na? Toqi malum mesela toq yani şeş mehacar ki Gora binê enflasyonê ferq Binê enflasyon da be ew dabijin serê dewlet tabi fiyata ku toqi mesela dairê de insana. Tabî heta 20 sala pereyê wan taksîta dewam dike. Ê qîmeta wî pereyî pir dişkê. Dewlet hinkî di ara de ji xwe davê serê ji bo qîmeta pereyê xwe hinkî mihafize bike. Yani îmamê Malik, îmam Îsa fetwa didin zirar nake. Ew elema yê dibên heram e jî hene. Ê ku dibên heram e jî hûn lakîn ê dibên helal jî îro ne wî hawe milet nabe xwe yê xwe. Belê. Seyda got dedi ki Burada bazıları diyor ki oy kullanmak haramdır. Acaba Seyda bu konuda ne diyor? Şimdi öyle koy, oy kullanmak haramdır, hatta şirktir, küfür diyen bazı gullat, aşırıcılar var. Onlara göre mesela şimdi bu milletten sadece İslami bir millet, bir şahıs yoktur. Bütün milleti tekfir ediyorlar. E şimdi mesela oy kullanmak sen oy kullanmasın. Dinimize düşmanlık eden, yani sosyalizmi, komünizmi ya layıklığı, kemalizmi getirmek isteyenler zaten mecliste çoğu onlar vardı. E sen de mesela onlara karşı İslamiyet'e taraftarlık enas edenler, onları desteklemesen, oylarını onlara vermesen, onlar başa gelseler, bütün var olan dinin, İslamiyet'in mevcudiyeti, mevcut olanı da yasak ederler. E günah Yani bunu sen ne, neye kıyaslayabiliriz şer'i olarak? Yani şimdi mesela Resulullah'ın ashabileri kadar kimse İslam'a bağlı kimse varmış? Yok. Yokmuş. E mesela Fars ile Rom aralarında savaş çıkmış. Şimdi Rom suresi Kur'an-ı Kerim'de bir sure var o bahsi yapıyor. Şimdi Farslar ateşperest imişler. O Romlar mesela ehl-i kitap imişler. Ehl-i kitap Müslümanlara daha yakın imişler. Bütün Resulullah'ın sahabeleri Mesela Romları desteklemişler, onlara dua etmişler. Yani onlar galip gelsin diye istemişler. O Rom mağlup oluyor. Sahabeler çok üzülüyorlar. Allahu Teala ayet gönderiyor. Siz üzüldünüz ama pek yakında ben Romlara nusret ederim. Siz yani ferah olursunuz, sevinirsiniz. O Bedir Savaşı'nda Rom Farslere galip geliyor. O Müslümanlar da müşriklere galip geliyorlar. E şimdi mesela bu sahabeler haşa dinden mi çıktılar? Haş. Haram yaptılar yani. Şimdi mesela hadi mesela belediye düşünelim. Belediye bir adam belediye başkanı olursa kafirdir, dinsizdir, komünisttir, din düşmanıdır, içkicidir, içkiyi serbestler, her kötülüğü yapar. E biz e, ona karşı biraz dindar olanı desteklemesek, desteklemesek e, o başa gelirse o ne günahı yaparsak biz ona ortakız. Onun sessiz E kalmak şimdi, da şeydir. eh, hükümette de öyledir. Şimdi bizim ne biliyorum medresede şey mecliste şimdi dinimize 100 seneden beri dinimize düşmanlık edenler yok mudur? E şimdi mesela biz onlara karşı İslamiyet'i sevenlere ray vermesek. E şimdi mesela o küfür, onlar başa gelse de her taraf içki, faiz, dinsizlik, fısk, fuhuş zaten başımıza kadar mesela Başmış. hayasızlık, edepsizlik, terbiyesizlik olmuş. Bir daha da mesela bazı dindar insanlar olanları da onları da yasak ederler. E hadi günah Evet, kimin başında? Sen rayı kullan mesela onlar ne İslamiyet'ten bir şey anlıyorlar, ne dine olduğunu bilmiyorlar. İslamiyet'ten haberleri Evet. yoktur. Ama bu şirk de hatta Said Hava bile diyor. Said Hava da büyük bir adımdır Suriye'de birkaç sene önce vefat etti. Diyor bu Yahudilerin oyunlarıdır. Müslümanları siyasetten uzaklaştırmak istiyorlar ki siyaset tamamen dinsizler, imansızlar Yahudilerin elinde olsun. Onlar baş olsa. E hadi bir insan dinsiz, bir insan Milli Eğitim Bakanı olsa. Evet. E şimdi çocuklarımıza ne ders verir? Milli Savunma Bakanı olsa, başka bir yani hüküm onun Yani elinde mesela olsa. oy kullanmak caizdir. Caizdir, vaciptir yani. Vaciptir. Evet. Müsaade size bir daha telefonu ben size muam bigirin. Evet. Diyarbakır Kerem Kem Khairatın. Alo. Kerem ke. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Seyda ev em cana hene kurbana şerje dikin. Bele. İca tedî fakir şerje dike o zengin jî dixwe yani gerçekten jî zengin û ew şerje nak wê fakir şerje dike. Ew ya zengin re heram ya helal ya ka mere nebê mere ka kar bikin. Çawa? Mere kurbana şerje dike Seyda. Tamam. Tidici gundiya gişan bin. Ya dici. Na na ne bildi. İca hinek insan hinek insan zengin in. Ew şerje nakin. Na na şerje dike Seyda wa insan her mesela insan hinek insanê fakir hem şerje dike. Neyse mesleği belli. Bele. O ê zengin tabi nabe. İca yani ez wê qurbana xwe ne zengin û efsanin ne yani. Kam mesela pirsin. E tamam. Ehlen ve sehlen. Bin xêr û xweşî de. Bursa Kerem Kem Khairatın. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hocam e, Seyda'dan dua istiyoruz. Allah selamet versin inşallah. Ee, Seyda inşallah dua eder size. Var mı sorunuz? Yok teşekkür ederim. Allah se- selamet versin. Allah yardımcınız olsun inşallah. Seyda ku li mêj li pê Türkçe gene sormuştu. Bu kadrolu yani devlet tarafından camilere atanmış imamların arkası namaz olmaz diyorlar. Seyda ne diyor? Şimdi yanlış değil. İşte mesela ray verilmez, Onun gibi. vermek şirki onlardır. Aynı kaynaktır. Şimdi bir insan, haydi şimdi mesela devlet şimdi imamları tayin etmezse, onları maaz vermezse camiler hep imam, imamsız kalır. E bu olur mu? Yani şimdi bir insan, bir insanın arkasına namaz kılsa, o mesela namaz kıldıran, imamlık yapan, eğer e, namaz e, karşılığında maaş alırsa caiz değildir. Ama şimdi devlet ona diyor illa yahut millet biri tayin ediyor sen illa gelip camimize burada namaz kılacaksın. Camiye Ona sahip karşı çıkacaksın. Camiye sahip çıkacaksın, burada namaz kılacaksın, millet gelip senin arkanda namaz kılacak. Bu caizdir o. Şimdi belki en Yani imamlığa münafi, Seyda nedir? Mesela birisi imamlık yapamaz şeriate göre. Şimdi imamlık mesela bir Günah insan kebair akidesi midir? bozuk olsa, Akide hatta bozuk. Müslüman olmasa, mesela komünizmi, sosyalizmi, mesela layıklığı, İslam dışında başka bir İtikadda görüşü, sorun varsa? İtikad ederse o Müslüman değildir. Yani Allahü Teala bak Kur'an-ı Kerim'de diyor inne dine inde Fasıklar arkasında olur değil Seyda. Fasıklar arasında namaz caizdir. Yani Evet. bazı alimler kılmamak daha iyidir. Bir insan mesela faiz yiyor yahut mesela Açık başka günah günahları yapıyor, açık günahları yapar. Sen onun arkasında namaz kılmamak daha iyidir. Lakin bir imamlık yapanın bir Evet, şartı olur ki Müslüman olsun. Müslüman. He, Müslüman olsa namaz kılınabilir. Eğer mesela fasık, facir olsa adam Evet. onun arkasında namaz kılmasa belki Evet. kılmayabilir. Seyda dedi ki izleyicimiz ölmüş birinin arkasında Kur'an okumak o sevap ona ulaşır mı ulaşmaz mı? Şimdi bu da ihtilafi bir mesele. Mesela İmam-ı Şafii Rahimahullah diyor mesela bir insana Kur'an okumak Kur'an ibadettir. Kim bu ibadeti yapsa ibad onun sahibidir yani. Ama mesela İmam Ebu Hanife, İm, İbn-i Teymiye, İmam-ı Şafii mezhebine mensup birçok alimler. Bütün bu müteahhirin alimler, bütün dört mezhep, başka mezheplere tabi olanlar diyor nasıl dua? Yani ölülere fayda verir, sadaka onlara fayda verir. Kur'an-ı Kerim onlara okumak. Yani şimdi okumak, bir insan bu Kur'an'ı okusa ben bütün bu Kur'an'ın sevabını filan ölüye verdim, o şekil değildir. Ben onunla o, bu Kur'an'ın sevabına ortak yaptım. Orada bütün alimler hemen hemen fetva vermişler. Evet. Okumak sevap gider onlara. Güzel. Lakin parayla okumak, parayla okumak çoğu alimler fetva vermiyorlar. Ancak bir insan gelip evimde okuyacaksın ya mezarın başına okuyacaksın. O da parayla O oturmanın okur. Evet. parasını alır. Oraya gelip mesela evine girip mezarın yanına yahut da o evin yanında onun parasını alabilir. Yevmiye bir nevi. Evet. Müsaade sida bedeh telefonu mehne cerrahayı Urfa kerem kem khairatın. Urfa Eyvah بخير بخير selamet. بس قبل السيدة هبوبا روجينا ما هي قواصة كيف فترة بدأ Bele. يعني شرط إلا جرك ما هي بدأ ما هي تنبي ما هي كان دينك بدأ يعني لا. قلت أنا جرك ما هي دينك İkame sida pırsın inşallah. تمام أخوي الحكي بدأ شباب خوش Bin de hayır hoşi de inşallah. Diyarbakır kerem kem khairatın. Selamun Aleyküm. Aleyküm selam. Ee, hocam sabah sabah baş. بخير selamet inşallah. Ama hocam e, du sevalê min heye. Bele. E, Ew yek e, em bata li me dikin em şafî ne. Oca e, xanim jî dibê ez ya Hanefî me ger tu sedeta jî bike. Evet. E baş dibêje. Erê îca e, me got eya qeweta me ebe me bikin û dibê na e, ya ferdê min jî qezayê min jî heye. Hmm. û ji belaviya beyaxa hevdû girtiye. Û be û lev nakin. Na em li hevdû dikir çoz dikir ew dibê get tu sinetê xwe jî bike. Erê baş dibêje. Baş nabêje ma. E dibê jî de me got bize deynê me heye em wê qeynê wan qezayê xwe bikin. Kame seyda pirs inşallah. û ê duda jî xocem sewalek di jî heye. Bele. Ana xocem. Hinek em bata dua dikin em besa em dibêjin ya Rebî tu ummeta Muhammed gişî û tu li dawiyê em aqrebe ê dawiyê dibêjin. Îca hinek bav mavê wan dibê na berê tu aqreba dua bike dawiyê bi ummeta Muhammed gişî. Ka em ê pirsin Seyda înşallah. Û her du sewalên min û ma û ava û rehma xwe li ser we be înşallah. Bîn di xêr û xweşî de ecmeîn. Seyda got, Di heb bazinê min hebû, min da tiyê xwe bi deyn. Tiyê min jê xwest rabû yek da min, yek neda min. Min got ka deynê min bide min, got min daye deynê mêrê te. Divê gelo heqî wî heye bê min bide ya jî mêrê min kare bêje bide wira. Heqê wî tune. Binê re ana pîrek mehrmîsta wê temamî li heqê wê ye. Belê zêrê wê. Yanî zilamê wê wê berde jî gere mehrmîsta wê bidê kê. Yanî mehrmîsta xwe nede bavê xwe, zilamê xwe, kurê xwe, xêra xwe bide nişt xwe ra bêle, nede ti kesê neke nede nade. Xalis milkiyeta wê ye ê wê ye. Lakin wextê wê bide mêrê xwe, bide bavê xwe, bide birayê xwe, xêra xwe, sedeqa bide, bide medresa ê wê ye kare. Ê wê malê wê ye. Îcar lakin mesela bi deyn daye tiyê xwe, Birê mêrê xwe. Deynê mêrê wê. Îcar tê rabe deynê mêrê bide bê wî pê gunekar dibe. Heram e ana dîsa kare ku wê daye tiyê xwe bê tê ew kê xwe me bidî min. Zêrê min bidî min te çê bê wê daye silamê wê yanê te dest dest zane ew nede pê gunekar dibe. Ana mesela pir milet hene yanî pîreka mehrlimîsta wan jê distîne xezûrê wan tiyê wan ya zilamê wan nadin wan gunakî pir mezin e. Heq e, hiqûq e, roja qiyametê jî vî heqî îcra bikin ê bidin. Heta mesela hinkî kîtab di hinkî rîwayeta dibê yekî ku mehrmîsa pîreka wê jê bîstem bixwe roja qiyametê ku wê pîrek re miamele kiriye zina hîsab dibe. Yani tehlûkekî pir mezin e mehrmîsa pîreka ji wan bi zor neslîn û nexwin yani. Belê. Sêde got nivişa çê dikin ji bo însanan bên ber dilê hevdu reş dikin. Gelo çawa ye çêkirina wê? Ana çêkirina nivişt de xistin vanê ku sa dikin bi sîhrê çê dikin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam yekî ku ber kahina, ber sahira, ber rahiba vanê ku feala dikin. Rokê here ber wan bi yek carkî tişkî ji wan pirse çêke 40 ro îbadetî qebûl nabe. Û ku ji wan bawer bike dê hat bê filan tişt hatiye serê te, filan tişt nizam roja çarşemê çi bûye ku ji wan bawer bike neûzûbîllah ji xwe kufr e. Yanî van te bi sîhrê emel dikin. Çûna ba sîhrê jî pêxemberê me dê men sehre kefere. Ê ku sîhrê bike kafir dibe. Heta mesela pir yehûdî bi sîhrê meşxûl in. Dibê Hezretî Silêman sîhrê kiriye li dinyayê hakimiyetê kiriye. Ana mesela mohra Hezretî Silêman kiriye ki beyrêq ji xwe re. Îsraîl îcar Xweda Eze ve Celle ma kefere Silêman û welakîne şeyatîne keferû. Haşa Hezretî Silêman kafir nebû ku sêhrê çêke. Çimkî min dêmek tê zanîn sêhr çêkirin kufr e. Ema şeyatîn yanî ew cinnê şeytanî kafir wan sêhrê çêkir ew pê kafir bûne. Ji ber wî hawayê van nivişta ê ku sêhrê çêke tê zanîn ku pê kafir dibe. Bê sêhr jî bê heram e dîsa. Yanî ne sêhr be jî heram e. Xelkê bedilê direş bike. Yanî miletê li ber hev rast dikin gunakî kebaîr e û bê sêhrê jî li ber hev rast nabin. Yanî ji ber wî hawayê nivêr heta mesela hinkî alima ê Yanî ku ayet be, dua be, hedîs be meriv binivîse heta hinka wî jî qebûl nekiriye. Ha alimê îslamê dibêje yan ne tu nivîşteyê bikî dîsa şîfayê gere tu ji Xweda bizanbî. Şîfayê ana mesela tên ji me ji wî sebîya nexweş em dinivîsîn lakîn gere şîfayê meriv ne ji wê nivîşteyê bizanbe. Şîfayê wê dua ku ji teref Xweda û pêxember de meriv ji Xweda pê bizane. Yanî nivîşt bin Er însan bin dua bikin tev vana wasîte ne. Ana mesela van îlaca min dixwin. Ev hebû derziyan tevekî ji giya miya çê nakin. Tevekî sebeb in. Xwedê Teala wan kiriye sebeb lakîn misebbib Xweda ye yanî. Gere ew jî şîfa tu ji îlac bi xwe bizanî kitabê eqîdeyê dibêjin şîrk e. Gere meriv ji Xweda bizanî. Failê heqîqî Xweda ye yanî. Seyda deh telefonê min hene misade we bin her du jî Îstanbul in. Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Esselamu aleykum. Aleykum esselam. Şeva we xweş Seyda. Bi xêr silamet înşallah. Seyda du heb sualê me heye. Belê. Ê ewilê ev banga sîstemê, sîstemlî ezan. Erê. Dema tê te bangdan sunet Hasil dibe yoxsa sunet nara bi ser însanê. Suneta bangê. Tamam ev bû yek. Ê dudiyan jî hanê mirov dema dua dike bêje ya Rebî tu ummeta Pêxember eleyhî selatu we selam efû bikî. Belê. Dema mirov got ummet kelîmesî yanê kafir jî kete ber vî ka çankî ye seyda vî ji me re biçekî açix ke. Tamam inşallah. Xwedê rehetî de te we destê seydayê Mele Enwer Atmêsa. Ser çava bên xêr û xweşiyê de inşallah. Carekî dî Îstanbul. Îstanbul. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hoca soruyu bana. Bele kerem ki. Hoca duyun ve bana haber nedin. Ya soruya yeke. Çawa? Gocun ve bana haber de çawa. Ev bu yek. Zinamî rayet ne? Ev bu yek. Û ê di do jî pîreka me neyê de me va çawa dibe. Ev jî bû di do başka hene? Û ji bona pêxemberê me me qurbanê şevzeke me kare goştî bixwe nekare bixwe. Ev jî bû sisê. Emanet emanetê Xwedê bîn di xêrê xweşî de înşellah. Seyda got Qurban mere şer jê ke mere kare bide zengîna yan na? Ana qurban ku nezr be meriv nikare bide zengîna. Ku bû nezr meriv teyîn ke ez ê vê heywanê şer jê kim. Ya li min wacib e, ferz be, lazim e ez ê şer jê bikim bû wacib. Wê çaxê heqê zengîna ê dê û babayê ewlada meriv nikare bike sir dibe heqê feqîra. Lakîn berî jî em dawîn vê nezr baş nîne. Yanî tu her kes karibe jê bixwe çêtir e. Ehlê malê û Û xerîba û zengîn û feqîre be çêtir e nezir nekin wê çaxê ku nezir be meriv nikare bide zengînan lê ku ne nezir be dikarî bidî wan jî. Temaşevek ji xwe te ji we dua xistibû Seyda. Duayê qencê Xweda Xweda şîfe bike. Seyda got fitre gelo perê meriva tune be gere mere bide. Ana fitr di mezhebê Îmamê Henîfî de rahîmehullah yanî yekî ku malî wî ku bigije nîsabê tune be fitrdayîn lê nakeve. Lakîn di mezhebê Îmamê Şafî de yekî ku roja îdê û şeva îdê xwarin û vexwarinê wî, sebî wî, kirêya wî, îşî hebe, zêdetirî wî hebe gere fitr bide. Yên li gorî Îmamê Şafî ana di vê esra me de her kes fitr lê dikeve û mesela gere bide. Yekî ku tune be mesela lê nakeve. Belê. Seyda got, Got ez Şafiî me, tedî qezayê min jî hene û pîreka min jî Henîfî ye dibê gel tu suneta jî bikî. Dibê gelo çawa bikim? Ana sunet, meriv suneta bike te meriv xêr kî baş qazanç kî. Heta pêxemberê me dibê sunetel fecrî xeyrû mine dunya ma fîha. Du rik'at sunetê berî li mica şeveqê dinyayê bi tûnî nîmetê dinyayê bi xêrtir in. Roja qiyametê Wexta Xweda mukafata wî de meriv. Lakîn meselen kî di Henîfiya de sinnet hawê bi çavê wucûbê lê dinêrin. Sinnet ne wacib e. Îmamê Henîfî rahîmehullah dibê sê rik'at sinnetê witr wacib in. Tevî ferz ferq nabîne wacib û ferz re kiriye û du rik'at bey li mica sibê jî pêxember dibê di hezarê de di hedarê de û di serre terk nekiriye. Ew dê wacib wekî dinê sinnet in. Yanî em ê yek qezayî hebin te Şafiî ye. Mezhebê Îmamê Şafiî de yekî qezayî hebin Gerek qezayê xwe bike îlla sineta sinet nake. Ama Îmamê Newewî ku mesela mezhebê Îmamê Şafiî de gusilî alim ke dibê wextê ku qezayê xwe bike û pê rengî van sinetê muhîm jê berî li mêja piştî li mêja bike ew jê qebûl dibin. Çimkî roja qiyametê wextê deynê wî ji mêjê hebin sinet jî dikevin ciyê qeza li mêja. Ji ber wî ew yanî sineta meriv Sineta neke meriv mehrûm dibe ji xêrkî mezin. Îca meriv sineta jî bike û bixebite qezayê xwe jî biqedîne. Îca pîrekeyî dibe îlem tê sineta bike yanê bi wicûbî na lê qenc dike baş Baş tewsiye bike baş. Xwedê jê razî be. Yanê li mêja bê sinet wek darkî ku meywe nede yanê. Ana mesela meriv sineta dike ji bo xatirê diha vayk baxliyê bi li mêjî me. Ana mesela roja îniyê mesela ez bi xwe jî li mêja piştî Cemê nîvnak hingî derî selam da xir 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 camiyê derketin. Ne sinetkî, ne duakî, ne îşkî ev ya dime adetî dên camiyê ne tilmêje dikin yani. Mesela deh telefonê me hene ê dawiyê ne vana inşallah. Şir nexê kerem ke em xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Kerem ke. Kate Seyda. Ka dengê te qut bû? Alo. Kerem ke. Ha, min got wextê niha miho normal cemaet li pey îmam li mêj bike, ha li mêj ya nîro ha ya esrê ferq nake. Di rik'eta sonê de yanî ku miho selam bide milê xwe. Miholo dalmîş bibe berî bike çawa ye? Dengê te ê dawî qut bû dîsa. Te got mere bê îmam nimêj ke rekata dawî de mere çi bike? Wextê ku miho xwe tedî miho xwe ji bîr bike berî melê melê hê selam nedayî milê xwe. Miho xwe ji bîr dike dalmîş dibe miho selam bide milê xwe. Yanî bêhemdî. Bêhemdî tamam. Hat fehmê înşallah. Tamam înşallah. Em ê sêda pirsin. Debara ka xwe Bên xêr û xweşiyê de. Ji Anqerê kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleykum xoce. Aleyna aleykum selam. Xoce sorîka min hebû. Belê kerem ke. Xoce. Zika mir zika xwe a malê meriv a kara salê derdixe yoksa meriv zika malê xwe malê xwe temamî her sal derdixe. Malê ticaretê ev ya. Perê meriva mesela em bêjin pere û zêr li mal in. Mesela. Pere pê ticaretê dikin. E merê cewab ke tamam inşallah. Em pê îş dikin wî îşî dikin sala meriv tê meriv zika karê derdixe yoksa a temamî derdixe her sal. Ka em ê sêda pirsin inşallah. Xwedê ji te razî be. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşî de inşallah. Seyda got, Em dua dikin, em ewil dibên ji ummeta pêxember, dayî eqreba, dayî dê û bavê me re filan bêvan. Divê esil me re berê eqrebe got hinek dibên ewil eqrebayê xwe berê dû re ê nabêjin. Gere ewilî binê dua Hezretî Îbrahîm Quranî Kerîme Xweda jê neqil dike, Rabbî cealnî muqîmes selat. Ya Rebî tu min bikî ku ez daîm li mêja xwe bikim. We mîn zirriyetî o ya Rebî tu zirriyeta min ehlê ewladê min û zirriyeta min bigînî ehlê li mêjê. O Rabbena we teqebel duayî Rabî ya Rebî duayê min qebûl bikî. O Rabbena xfîrlî we lî walideyye we lil mu'minîne yewme yeqûmul hîsab. Ya Rebî tu gunayê min ê dê bavê min û ê bi tûnî mumîna roja qiyametê efû bikî. Yanî ewilî meriv ji xwe re meselekî nav kurmancî me şûye dibê pêxembera vir de ewilî meriv dua ji nefsa xwe re dike. Tê ji nefsa xwe re bikî ji ewladê xwe re ji bavê xwe re paşê ji ummetê re bûye hewye. Tê de ku wextê ev ezana merkezî tê dî heye. Li noqtekî camîkê ezan dide temamê camiya jî tê dî deng jê der. Dibê sunetê cî. Tê cî wextê ku deng were tevî ew bi dev tê xwendin. Ana mesela azan bi rastî mezin li her cî bê xwendin xweş e lakî hin kene azanê din qedîn te hê yekî nê azan de ew ya azan yekî dinê de. Ê di azanê sine de meriv godarî bike. Ê wisa godarî kî jî tê kîse godarî bikî kîse nekî. Yani wextê vê bi dengê zirar tune. Ku bi dengê be dengê hera kesê de meriv kî dixwîne û bi dengê însana bi devê însan kî tê xwendin. Ev yanî heta di radyo de di Mesela parlo de bê xwendin aslan azan e bi devê însan ki tê xwendin kafî ye û caîz e tişkî jî nake. Sêde got wextê me dibê ji ummeta Muhammed re dua dike aleyhîsselatu wesselam gelo kafir ji kevin verê? Kafir ne ji meda Muhammed in kî. Yanî meriv ji misliman e ji kafira re meriv kavire ya Rebî tu wan Îslah bikî, binî tewbê, binî îslamî bûyê meriv nikare ji wan tewbe bike. Lakîn gunayê wan efû bikî, wan efû bikî meriv nikare ji wan. Side got pîrek zilam karim hevdû xeber bidin. Çawa bikin? Pîrek zilam karim hevdû xeber xeber bidin. Yani pîrek û zilamê xerîb bi hev re xeberdana bê îhtîyac bikin. Bê îhtîyac be, alişvêriş be ya xwedê îhtîyac be. Îhtîyam tune be, bi tenî bîn mekankî de Alişvêrişî îhtîyac hebe karin xeber din. Lakîn wextê xwe ser mesela îttîham hebe, töhmet hebe, gênc bin, ev ya bi tenê ne dirust e. Sêda ku pîrek zilamê wî bakê ner nav cî zilamê xwe çawa ye? Çawa bike? Ner nav nivîna zilamê xwe. Heram e. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê pîrekî bê îzna mêrê xwe derkeve derva heta bi zire melêke lê le'entê dixwîne. Pîrekî ku mesela mêrê wê dawe bike bal ya taxa xwe ve ew jî neyê heta şeveqê li ser melêke lê le'entê dixwîne. Seydi Suheyb Surê me em dixwazin biqedînin. Got mere qurban ji pêxember şer jê ke mere kare jê bixwe. Ev ya tişkî wisa tune yanî pêxemberê xwe de îhtiyacî bi qurbanê tune tu ji xwe re şer jê bikî ji xwe tiştê ku ummet bike xêr ji pêxember re jî çêne. Belê. Seyda got li mêj dikim selamê a rekata çaran bê rekata dawiyê Bê hemdê xwe silav didim. Dibê gelo çawa ye? Berî îmam yani. Berî îmam ev cemaet. Ev ya ku wextê niyeta ku emdî selam bide ji xwe ji îmam diqete. Ew qismê ku ma ji cemaetê diqete. Ama sehwen be? Sehwen be zirar nake. Dîsa wê sebir bike heta îmam selam bide wî dû de wî selam bide. Sêda pirsa dawî ku malê min mal heye em bên mere zekatê ji mal ya ji kara wî bide ya ji her tê ser de Ana zekat malê tîcaretê yaxud malê ku ê zekewî be wek tirî wî çêbe. Wek xurmî çêbin. Ya me perî heye seyda. Ew kî çêbin ew ya tev bide. Perî çi hebe Her sal mesela em bêjin trilyonkî perî li malê heye. Her sal her sal sona salê. Ya navê viya malê min e sermaya min e viya jî zeka. Nikarim. Na. Mesela mal û sermaye û zeka tabiî sermaye. Mesela erdkî wê heye ji bo zekatê gava li me behs kir mesela ya tîcaretê ye. Ersekî standiye bi trilyon saleka nê bû du trilyon. Wê zekata du trilyon. Sala nê bû sê trilyon ya sê trilyonan bide. Nebêje wala min salekî daye endî zekata wê nema ê nêzî ya karê bidim wisa nîne. Tırnak uzatmak heram mıdır? Wala heram değildir lakin mekruhdur. Belki bazı hallerde bu dinsizlere, imansizlere tesbih olsa haram olur yani. Bazıları moda olarak uzatıyorlar. Bu e, böyle fasık fazilere tesbih olsa haram olur. Sen diyor babam bu yaz 3 ay çalışmış beyin hipnozu hastası bizde de para ile geçinemiyoruz. Acaba zekat alabilir mi? Geçme wan nabe. Geçme wan nabe zekatê karim istîn. Zekat heqê feqîr e û êk îdara xwe nakin êk deyndar in heqê wan e yanî. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Eniştem yurt dışında eniştem ailesine koşt, küstüğü için aile ile aynı binada oturuyor. Eşine demiş ki sen yukarıya yani aileme gidersen boş ol demiş. Gidebilir mi? Yani anlaşıldığı eşiyle ailesi aynı binada Evet. kalıyorlar. Diyor sen gidersen boşsun. Yani şimdi e, ondan izinsin giderse boş olunur. Lakin mesela izin verdikten sonra tamam sen bana sana izin veririm gidebilirsin o zaman boş olmaz. Seyda da demiş bir oğlumuz oldu. Akika kurbanı için cumhur ulema ne demiş? İslam'a göre şartlar nedir? Nasıl yapılır? Şimdi e, cumhura göre akika vermek sünnettir. Biz biraz önce de bahsettik. Ama mesela İmam-ı Hanifi tek demiş yani mesela kurban olduktan sonra kurban verilir. Kurban. Akika yok ama bütün alimler peygamberle kesmiş. Hazreti Hasan Hüseyin için. Seyda Yani dibe- iyi bir sünnettir. Dibe bizoxtê tedî dura înê. Milet li mêja cim'ê dike. Dibe pîrek ew ê kîja wextê li mêj bikin. Ana ji pîreka re êk li mêja cim'ê ser wan ne wacib e. Me ku azana nîvro hat xwendin karin mêj bikin. Hema însanekî ku li mêja cim'ê serê ferz be û neçe cim'ê nikare. Heta cim'e neyê kirine û nikare li mêj bike. Wextê cim'e hat kirin û heta mesela nêzî esrê bi qederek nikare li mêj bike. Hêvê li mêj bike. Bir bayanın tek başına seyahat yolculuk yapması caiz midir? Caiz değildir ancak bir mehremi olması lazım. Ya da güvenilir Ya da bayanlar. ben sana güvenilir bazı kadınlar beraber olsalar emniyet varsa yapabilir yani. Ee, hayırlı akşamlar. Seyda bizim köyde yaz evi yapıyorlar. Bazen bazı insanlar bu kadar para vermiş. Bazı insanlara hiç vermemiş. Fazla veren hayra var yok. Şimdi Yani tabii- taziye evi yapıyorlar diyor. Bazı fazla bazı hiç vermemiş. Yani taziye evi herkes yapmak meme mecbur değildir. Hatta İslam'da taziye evi diye bir şey yoktur. İslam'da bir insanın adamı ölüyorsun gider evinde yahut işinde ya dükkanında başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin öyledir yani. Ama şimdi mesela taziye evleri yapıyorlar. Belki bir faydaları da olur. En az bir alim ona nasihat eder. Lakin faydadan fazla bir yemektir, çıkaradır, çaydır. Yani bid'ali şeyler yapılıyor. O da vardır yani. Belê. Sed bi yek bi cenabet be û destmêja wî tune be. Xwe bavê nav behrê cenabeta xwe rake destmêj tê girtin. Ku niyet bîne destmêj tê girtin. Yani niyeta destmêj jî gerek bîne. Niyeta destmêj li gorî İmamê Ehmed bin Hanbel gerek illa niyeta destmêj jî bîne. Lakin li gorî hinkî îmama divê ema li niyeta cenabetê bîne di birîn cenabetê de destmêj jî heye destmêj tê rakirin. Hatta mezê İmamê Hanîfî Şafî de bi xwe îxtilaf dikin. Gidin destmêj radibin kî ranabe lakin esa goş ku bê cenabeta xwe mehilanî destmêj jî radibe. Hocam benim babamın 100 bin TL borcu var. Emekli maaşı alıyor ve bu parayla zor geçimi yapıyoruz. Yani borcumu ödeyemiyoruz. Dört kişiyiz. Kaldığımız ev bizim evimiz ama çok eski yani yani verilen zekat alabilir miyiz ve kredi çekmesi haram mı? Alabilirler. Eğer mesela Geçimleri evleri olmuyorsa. mesela e, yapamıyorlar, o mesela idarelerini yapamıyor derse e, zekat alabilirler. Dibe zilam û pîrekekî ji hevdu hez bikin yani keç û xortekî. Ama ji ber ku ne zengîn be bav dê nedin keçikê. Keçik jî dixwaze gelo vêya çawa ye? Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam divê genç ki hat qîza we xwest. Min exlaqî û diyanete wî begem bikim qîzê bidinê û nedê fîtne çêbe. Îro qîzik lawikê hes dike, lawik qîzikê hes dike û nadinê ke û req quberî bi hev da bi hev re reviyan. Ya xwe meza dan yekî dinê. Wextê din yekî dinê jî ev qîzik li ba wî ye bi vî lawikê berê re mesajleşmîş dibe û vê re dibin fîtne çêdibe yanî. Îro yanî kes bi ewladê xwe nikare. Madem ya wan muhafize bikin ya jî ku nakin kê xwestin wan bidin wan. Seyda dibê yek deynê wî bav qurê heye, banka dibê were pera faîzê bikişîne, deynê xwe yê bav qurê qepat ke emeklî be, dawiyê min ji meaşê te bibirin. Caiz e ne caiz e? Ne caiz e, ne caiz e bi faîzê ew ew çênabe yanî. Ayağımda mantar geldi, gittim bu hocanın yanına dedi ki Bir soğan getir okuyayım sen de ayağına sür sonra mezarlıkta bir ağacın altına koy sonra arkanı bakmadan uzaklaş. Acaba dinde böyle bir şey var mı? Ben görmemişim öyle bir şey bilmiyoruz. Daniye ser mezara koydu piş xwe jî mezar Evet, nekir. psikolojik neke. Resmi olarak boşanma dini olarak boşanma yerine geçer mi? Bir talak gider. Bir talak Resmi olarak da mesela orada birbirine velev boşanma niyeti olmasa da bir talak gider. Yani mesela boşanmada şaka da olsa talak gider yani. Seyda diyor dibe Kur'an ji miryar tê xwendin ya saxa tê xwendin. Kur'an pira tê xwendin. Kur'an ji saxa re hatiye şandin lakîn miryara wek dua ye pirî alime fetwa di meriv kare ji wan re bixwîne xêra wî bigihîje wan û pera nayê xwendin ancak hêkî berî ji me got kare bêjitî werî ser mezel bixwîne li mala min bixwînî kare heqê çûna wê derê Seyda diyor wextê mirî dimire xitma erdê dixwînin dawî teslîmê êvara înê dikin dibê ev çawa ye? Tişkî wisa tune di îslamê de tiştê wisa tune. Belê. Seyda dibê Kadın sezaryen doğum yapsa bu adam gene başladı size aramaya sorularım bu sefer şey oluyor. Ee, velhasıl bunu nasıl kapatacağım? Hmm. Belê. Ee, kadın sezaryen doğum yapsa kaç kan 40 gün önceden kesilse namaz kılabilir mi? Şimdi bir kadın sezaryenle olsa normal doğum olsa bir gün iki gün, bir hafta, kaç gün mesela sonra doğumdan sonra kan kesilse yıkanır û ibadetini yapar, namazını kılar Belê. Se dibê mere bê destmêj kare Qur'anê bixwîne. Xwendina Qur'anê bê destmêj tê xwendin. Lakîn meriv nikare Qur'anê bide ser wicûda xwe, ser Destdan yani. Destdayîn. Meriv nikare hilgire, lakîn xwendina wê caiz e. Bi cenabet nayê xwendin, lakîn bê destmêj tê xwendin. Belê. Se dibê ferqa nabêna ferz û wacibê çi ye? Ana di mezhebê Henîfî de mezheb ferz ew ku delîla wî qet'î ji ayetê û ji hedîsa mitewatir e. Ê wacibê ku hedîsê ahada ye. Hedîsa nebîye mitewatir be, ayet nîn be. Wek pêxemberê Xweda dibê La selate îlla bi fatîhetil kîtab. Li mêj qebûl nabe îlla bi fatihe xwendinê. Ev ya bi hedîsa ahada ye, bi Quranê re Xweda negote îlla hûn ê fatihê bixwîn. Îmamê Henîfî dibê wacib e xwendina wî lakî ne ferz e. Seyda diyor di heb keçikê me hene emrê wan 20 sal e û çar heb jî lawikê me hene. Min qurbana wan a eqîqê nedaye. Gelo ez ana çêlekekê ji bo wan şeş heba şer jê kim dibe nabe? Dibe. Çêlekî dewarkî mezin şer jê ke ta ji heft heba re şeş heb eqîqe û yek jî xwe bikin qurban yanî qurbana xwe bikin heft heba. Yanî dibe heft heb. Dibe xweş tê xinayê dibe heft. Yanî yek qurban şeş heb jî eqîqe çê dibe. Dibê di nîşanê de navbêna zilam û pîrekê yanî zava û bûkê de yekî yextiyar were qurdela wan jêke zilam kî yanî çawa ye? Nîkah mîkah nebirîne seyda. Yanî ew necaiz e bi adetê îslamî nîn. Mesela mêr diçe ê pîrekê gustî dike wî tax mîş dike û ê bê nîkah va em tev ne îslamî ne. Seyda got dibê bavê min tû min dike, tûyî min dike yanî tükürüyor. Bi tirkî pirsîye tu wî dike. Dibê gelo çawa ye? Ê baş nîne yanî tükürük tebî rezîlkirina însan e. Pê re bi xeyde hinkî mesela qisûrî bêje xetayî bêje lakîn tûkirin ew ku heqaret e yanî. Dibê tê de bavê min wextê bi diya min zewicîye diya min ji xwe re ji xeynê mehrê jî zêr xwestiye wê jî daye wî. Erê. Berê wextê dê deh zêran bêjî. Îca dê bavê min bê wî çiye van zêra xira kiriye ji xwe re ji bo Pê ticaret kiriye em bêjin. Dibê diya min kare man zêra bixwaze. Ku bêyî diya wê ew kiribe tiştek hediye dabe, hediye gêrî nayê standin. Ku hediye dabe pîreke windî dibe ê wê. Pîrek gunilî bide bide, nede nade. Dibê li malê Quranê kevn hene em bêjin ayetê de ya da kitêb hene ayetê de ne kevn bûne gelo em çi bikin ji wan? Yanî mesela cîkî temîz bişewitîn xwe lêwî bikin cîkî temîz en qenc ew e. Sebeb Türkî pirsiye û dirêj pirsiye, Benim altınlarım kaynanamın halamının yanındaydılar. Kaynanasının halası. Altı yıl dün olduğunda takıyordum yine onların yanına bırakıyordum. Sonra bir gün istedim yoktur, yoktur dediler. Kaybolmuşlar. Eski sandığım içinde onun bir de birisinin daha vardı. Ailede benimki tek yok. Yani bir sandık içinde başka altınlar da varmış, onunkini demişler yoktur. Yani öbürler vardır, onunki yoktur. Bana bir kolye alın dediğim elimizde yok diyorlar. Ama durumları var, ne yapmalıyım? Valla şimdi mesela onlara vermiş yemin e, şey edebilir onlardan, ona yemin ederler. Yani başka şahitler olmasa Yapılacak bir kıyamete şey. kalır yani. Yani yemin içerler biz yememişiz, Evet, çalınmış. bu kadar. Size diyor soğuk suyla abdest almanın fazileti nedir? Şimdi tam soğuk olsa mekruhdur. Belê. Yani çok soğuk su tam vücuda şey olmaz, dağılmaz. Dolayısıyla e, çok sıcak suyla, çok e, soğuk suyla abdest almak mekruhdur. Size soru ilginç bir soru diyor. Hocam Allah insanları topraktan yarattı. Peki hayvanları hangi şeyden yarattı? Ve ilk yarattığı hayvan hangisidir? İlk yarattığı hayvan. Şimdi Allahü Teala bütün insanları hayvanları toprağın yaratmış. Lakin ilk hayvan hangisi ben bilmiyorum. Ee, Seyda kocası istedi diye burnuna esik yapıp kapanan kadın günah var mıdır? Şimdi eğer çirkin olsa, dışarıdan çirkin görünüyorsa, ayıp olursa ameliyat edebilir. Lakin keyfi olarak yapmak caiz değildir. Seyda Bey, benim kız kardeşimin boşanma davası vardı. Dedi ki benim boşanma gerçekleşirse Allah yolunda kurban vereceğim dedi. Evet. O kurban yiyebilir mi? İkinci soru ben 2 ay önce işsizdim. İşe girersem Allah yolunda sadaka vereceğim. Bu sadakayı aileden birine verebilir miyim? Şimdi bu nezr olmadıktan sonra verebilir. Birinci kurbandır. He, birinci kurbandır. O da nezr etmemişse yiyebilir. Ama nezr ettikten sonra vacip Yiyemez. olur. Diğeri akrabaya verebilir mi sadakayı? Verebilir. Eğer o nezr etmemişse olur. Hocam annem çok takvalı bir sürekli Kur'an okur, namaz kılar ama televizyonda kadınların oynadığı yemek programları ve bazı dizilerde izler. Dibi gelo günahı heye bira Kurdî be bersiva wî. Anak pîrek yani ji bo xwe televizyonê de kî çawa yemeka çê dike ez jî wisa çê dikim ya zirar nake. Zirar nake. Zirarî tune ye. Dibi ji bo aîla min malbata min se dua bike. Dua xwestiye bi kurmancî Duayê gotiye. qencê Xweda Xweda wan îslah bike û îtîfaqê bike navîna wan însan. Belê. Dibê ji bîreysel kredî çekmek te çekenine guneh var mı? Yek yek dibê her ji min kredî bikişîne. Kredî gunah heye. Yê însanê Yani te bikişînî cekir jî bikişînî eynî. Yani wextê ku her cekira bikişîne ew dibe sebeb, sebeb kel failî. İnsanê dibe sebeb eynî bi xwe hawê ku kredî bikişîne. Şe dibê wextê kes li mal tune be, ez tenê bim, ez karim li mêjê xwe gişa bi deng bixwînim. Yani bi deng mekruh e. Li mêjê navê royê bi deng xwendin. A nîr û esr mekruh e. Ya nîr û esr mekruh e êdî nikare bixwîne. Bir kadın kocasını devletten maaş almak için boşarsa günah mıdır? Bir kadın Kocasını devletten maaş almak için boşarsa günah mıdır? Günahdır tabi. Nasıl Yani bir şeyse- kocası yani kendine duldur. Maaş He. almak için onu boşuyor. Birçok insanlar öyle yapıyorlar. Bu caiz değildir, haramdır yani. Belê, dibe ser yekî ku mere zekatê bidê feqîrê zengîne çike û çi ye? Ferq mere çawa Yani gere taqdîr merv dike? pirse ku feqîr be lêrse yani ku zengîn be lê naçe yani merv Yani gi ölçikî heye sêda jê re. Yani jê re ê merv bi ê ku nas dikin filan mesele xanî me îşî pirse. Yani ana Müslümanê birayê me li Batmanê hene diçin hinkî tên mesela ka zekat dêrine heta malê wan dinêrin îşî wan araştırma ger merv bike. Belê. Hinkî ene zengînî jî tê dixwazin pîrek xistin. Û hinkî ene feqîrî jî feta xwe muhafeze dikin naxwazin. Belê sêda dibe birkaç gün önce televizyonda ateist bir adamı dinliyordum. Adam dedi ki Allah peygamberleri gelmiş, göndermiş. Madem Allah peygamberleri göndermiş, neden hiç Hindistan'da hiç peygamber bahsedilmiyor? Ben peygamberlere inanmıyorum demiş. Şimdi Hindistan'da dünyanın her yerinden daha fazla Müslümanlar Hindistan'da yaşıyor. Evet. Yani şimdi bu İngiliz, İngiliz oraya girdi, onları Bahai mezhebi oraya yaratıyor, onları küfre götürdü. Dünyanın hiçbir yerinde şimdi bu asırda. Her coğrafyasında peygamber gelmiş zaten. He, yani şimdi mesela televizyonda... Peygamber gelmeyen bir toplum da mesul değildir. Yani kimse İslamiyet ne olduğunu işitmeyen yoktur. Yok peygamberden önce Seyda. Peygamber, peygamberin gelmediği bir toplum yok sanki. Şimdi öyle yoktur. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ve lekad ba'asna fi kulli ümmetin rasulünde. Her ümmete ben bir peygamber göndermişim yani. Seyda bir organ bağışı, bağışı yani organ bağışı diyor nasıldır? Şimdi o sadaka cariyedir. Yani alimler bu meseleyi şey edenler Sadaka. diyor sadaka-i cariye. Şimdi bir insan zaten ölecektir. Onun organları toprak halinde toprak olur. E bir insanın hayatına sebep Evet, olsa, ne hayat verirse bundan daha büyük bir Seyda sevap var bir mı? gora mezhebi Şafii nikah be şahad dibe yana. Nabe. Li gorî hemen hemen ti mezhebî bê şahid nabe. Li gorî mezhebî İmam Malik diyor wextê ku î'lan bike ew î'lan jî bi tûnê însanek pê dersin dibin şahid. Hinek temaşevanê me ses qaydî dişînin, ses qaydî em li vê dirave nakin, bila bi nivîsînin ji xwe re bişînin. Dibê çîmento fabrikasının hisse senedi almak caiz mi? Eğer gerçekten çimento fabrikası olsa o faiz girmese mesela kredi falan şey olmasa caizdir. Yani bu hisseleri hangi fabrikanın içki fabrikasının içinde yani bu haram fabrikalar değilse o adam biliyorsa o faiz girmese helaldir. Seyda dibê di vücuda insan da nexweşî ki were hindik be êşkî hindik jê ve dibe kefayet. Günah, günah re. Tabii en yani mesela bu zekem, dengi dibên zekem xêre tune çimkî ji vücuda re faydeli aqlê insan zayir lakin en tiştê ku pêxemberê me dibê sitrîkî bikeve nigê we bi qederê îşayî gunayê we efû dibin. Dibê xezûrê min ji xesiya min oda xwe ayrî kiriye. Dibê xesiya min derece me jî dîsa ji odê de giş dike. Dibê gelo çawa ye? Xwedî wî islah bike. Dua bikin jê re. Selamun aleyküm Seyda. Bazı cuma günleri hava sisli yağmurlu olduğu için çocuğum hayvana bakıyor. Küçük olduğu için ben bakıyorum. Cuma namaza gitmiyorum. Bir günahı var mı? Valla mümkün Dere çolê olduğu berpesê kadar, mümkün olduğu kadar cuma namazına gitsin. Ama mesela çoban ise çobanlar için, bekçiler için fetva, Fetva var. vardır. Yani. Ser dibê rojî niyeta wê heya çox di merekane bîne. Rojî ku wextê roj çû ava heta ku fecr dabêje meriv kare niyet bîne. Gere bi şev beyda. Dibê pîrek di nav zilam li pîreka xwe godayê neke hurmetê jêr neke webalî wê heye yan na? Yani saygî, hurmet. Yani tabii ki pîrek yani lazim e pîrek îtaa mêrê xwe bike. Erê zilam Saygî saygî zilam jî yani guh nedê o têda. zilam jî pêxemberê me dibê xeyrukum xeyrukum lî nisayî. En qencê we yek ji pîrekê xwe re qenc bin. Yani mêrin ki yani ew xebera û çêra û pîrekê û dê û bavê îş bikin ev yani bêemriya Xwedayê heram e yani. Dibê sêda hefta dirê pir dirêj e pirsa wî. Dibê hefta çûz emeliyat bûme, çîka min qordon taxmîş kirine bi birek emeliyatî. Dibê dûra de îdrar dere. Û dibê vî hewê edimê ji gelo çawa hikmê wî çi ye? Ev ya gere rojê pênc wext destmêj bikire. Yani her mêjik destmêj kira bike o wextê ew îdrarê ku dikeve kîsik. Wextê kîsik kingê veke jî destmêja wî şikê gere destmêj bikire. Ser dibê bi qredî mere xanî û mal bistîne çawa ye? Ne caiz e bi qredî bi faîzê tu nikarî xanî lêkî ana qredî faîz e. Xweda di Quranê Kerîm de dibê yemhequllahu rîba ve yurbî sedeqat. Xweda malê bi faîz yox dike, bereketsiz dike û malê bi sedeqe û bi zekat jî pir dike û bereketsiz Belê, Seyda bi Tirkî pirsî dibê Seyda iki sorum olacak. Birincisi hayat sigortası haram mı? Bireysel emekli sigortası. Caiz değildir. Haram sigortası ancak şey için caizdir. Bir insan doktora gidemezse, bir O tedavi güvencesi için. O olmazsa, ayrı sigorta. ilaç alamazsa onu yapabilir. Yoksa her sigortası Emekli olunca maaş alayım diye sigorta yapmak caiz değildir. Caiz değildir, evet. Bankaların verdiği promosyon helal mı, haram mı? Teşekkür Şimdi ederim. o vermesi, promosyonlu olan maaş sahipleri almaları lazım. Bankada almaları lazım, bankaya bırakmamaları lazım ama yememeleri lazım. Fakir fukaralara, medreselere vermesi lazımdır. Belê. Ser dibê kadının eşî hapîste jinik mêrê wî di hepsê de ye. Gedê wî derin okulê xisûsî, özel. Dibê gelo zekat lê dere nare? Wala ser ew ka gere zarokê xwe wî pereyî bide wê derê çê nabe zekat bide ra nabe. Bele dibê zilam ji dawî ve nêzî pîreka xwe ve çawa ye sêda. Heram e eger tabî mesela Allah mihafize ku mesela di ciyê tuwaleta mezin de bes qewmê lûtîtiye yani pîrek dibe sebebê ku mesela heta sebiya nayne û heta dibe hinkî hala de dibe ku nî tuwaleta wê mezin nasekine. Ema ku rê yek be zirar nake. Dibê sêda roa înê navê camî kî dibêje navê camî nabêjim li Diyarbekir ku mele gotiye promosyon helal e û hûn karin bixwin hûn dibên çi? Ê heyra promosyon va em bi sarayê dibên heram e, bütün alimê îslamê dibên heram e, gelirata faîzê ya ser meaş ku faîz wî Meaşê wan di banka de dimîne faîz din heram e. Mela ne haya wî ji kîtaba heye û ne ji îlmê heye û ne ji helal û heram heye melê wisa bêje. Belê. Dibe anneme karşı çok geliyorum dedi hiçbir şey yapmıyorum. Bunun için ne yapmalıyım hocam? Anana karşı gelme. Li karşı diya kadar dikeve. Peygamber aleyhisselam yek dipirse bir yarısa di insan da en ek pir hürmeta yükselim lazım e ke bi diyate. Yarısa du da dibe diyate. Du da yarısa dibe diyate. Cara çare hê dibe bavê. Sêra pirsa dawiyê dibe gedê ku bimire jî mere ji bo wan kare eqê şerjêke. Tabî. Yanî gedê ku mesela hema çar mehî bûbe ji diya xwe biwelde meriv kare eqê şerjê bike. Mala te sêra xweş te razî be. Xwedê ji we razî be ecmeîn. Temaşevanê hêja em înşallah dawiya bernama xwe heya hefteyekî de em bên di xêr û xweşiyê de em û xwe disipêne Xwedayê Teala. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.